Çend xanim bê şerpe li keftiryayeke Tahranê rûniştîne. Ev dîmen beriya xwepêşendanan kêm dihatin dîtin. Em her dem rûbirûyê astengiyên zêde bûne û dibin jî. Du rûyên jiyanê me hene, rûyek li malê ye û rûyekî din jî li nav civakê ye. Xwepêşandanan guhertin çêkirine. Hêvî dikim guhertinên zêde çêbibin. Niha beşekî keçan ji dêvla şerpeyê kuman didine serê xwe, beşekî din jî bê şerpe, wate servekirî bi wêrekî li ser cadeyan dimeşin. Her wiha keçên bi şerpe jî zêde ne. Pêgeha keçan piştî xwepêşendanan cuda ye. Mijar ne tenê şerpe ye, lê nerîna civakê ye ku heta astekî zêde hatiye guhartin. Vê yekê jî derfeta karkirin û tevlîbûna wan zêde kiriye. Dibe ew rûyê ku jinan eşkere nedikirin niha wiha eşkere dikin. Dibe jî zilam hest bi vê yekê dikin ku bandora jinan li ser jîngeha derdorê zêdetir bûye. Ev jî wiha dike jin şiyanên xwe zêdetir pêşan bidin. Jin, jiyan, azadî slogana sereke ya xwepêşandanan bû. Humeyra Yawerî ku beriya şoreşa sala 1979 ji dayik bûye. Azadî bo wê li gor demê têne guhartin. Hicab cûrî şode ke dige engar xêlî rahet en heme. Şerpe wiha bûye êdî bo hemûyan ne pirsgirêk be. Keç azadtir in. Ez di serdema danîna şerpeyê de mezin bûm. Lê mixabin ji niha û şûn de em nikarin ser zarokên xwe ferz bikin. Van rojan peydakirina nan li Îranê ne asan e. Dibe ev yek ji wan sedema be ku wiha dike bal li ser hurguliyên jiyana jinan kêmtir bibe.